دوه پولیتبیرویا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا پیروزباهیا نیچروان بارزانی کر به بونaya hilbijartina wî ji aliyê Perlemana Kurdistanê ve wekû Serokê Herêma Kurdistanê. Di Brûskê de wiha hatiye. Bi navê partî û serkirdeyatiya partiyê û hemî endam û cemawerên niştîmanperwer germtirîn pîrozbahî li cenabê te dike. Bi bûneya hilbijartina weke Serokê Herêma Kurdistanê. Her wiha di Brûska partî de hatiye, hemî miletê Kurd bi hilbijartina ji aliyê Perlemana Herêma Kurdistanê ve kêfxweş bû. Ji ber ku ew hilbijarde ji bo rêbaza Barzaniyê nemire, rêbaza xebat û qurbanîdanê û wefadariyê ye. Yê ku hêjî mîna fakterê sereke yê xebata netewî Kurdî ji bo piştevaniya mafê netewî Kurdî û niştîmanî ye û peydakirina demokratiyê ji bo miletê Kurdistanê ye. Em wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi temamî di wê baweriyê de ne ku hilbijartina cenabê we wek Serokê Herêma Kurdistanê her ewe ye an ku berdewamî bi destveanîna destkeftên mezin e û parastina destkeftên ku cenabê Serok Mesûd Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê ya bira ji bo miletê Kurd û doza Kurdî bi dest veanîne û hiştê ku rêza miletê Kurd û doza Kurdî li çavê hemî dewletên cîhanê de were girtin. Di dawiya Brûska partî de em dubare ji dil û can pîrozbahî li cenabê te dikin û piştevanên te ne û tekeziyê li ser piştevaniya xwe ji bo te dikin û em di wê baweriyê de ne ku hin wê serkirdeyatiyeke hekîmane bikin û tişta ku xêr tê de ji bo miletê Kurd û doza Kurdî. Her wisa em şanaziyê bi peywendî û tîkiliya birayetî ya di navbera her du partiyên me de dikin û her tu bimînî di xizmeta miletê me de û doza me ya rewa de. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 2019